qeymeqamê qezaya Batîfa niha li gel min e. Dem baş birêz, tu bi xêr hatî Rûdawê. Erê kirina vê proje yasaya taybet ji bo ku hêzên pkk karibin vegerin Tirkiye û Bakurê Kurdistanê wê bandoreke çawa li devera we bike gelo? Demê te baştir xwişka Şeyan û demê bînera jî hemî baştir in. Belê piştî ew projeyê ku aştiyê li dewleta Tirkiyê hatiye ragihandin gel hêzên PKK'ê li sinorê îdara serbixwe ya Zaxo, qeza Zaxo û her wisa qeza Batîfa de piştî ku ew proje hatiye ragihandinê ku hikûmeta herêmê jî ku çiya çendîn xizmetê Xizmetguzariyê corawcor bo wa gundê ku berî nûke çû hatine çolkirinê, careka dî zivirine xelkê wê ser wa gunda ve û her wisa ew ê hêzê di sinoriyê bi Iraqê ku şiyane ku her erdekê hat girtinê ku hikûmetê jî şiya xizmetê baş wekî proje çi rêk bin çi av bin kerb bo va xelkê gihandiyê û deverê me jî carê dî xelkê hatiye ser şolê xwe ve û seredana hatin û çûna wa normal bûye ve. Belê birêz wê valahiyeke ewlehiyê çêbibe dema ku hêzên PKK'ê ji wir derkevin. Tu planeke ewlehiyê heye ji bo wan deveran? Belê ew ne girêdaye bi îdarê ve, ew girêdaye bi hêzê sinorî ve ku Heres Hidûd ve ku ew wan planet emnî ne ji layê hikûmetê ve tê dikirinê, ji layê hêzê sinorî ve tê deynandinê. Ew Layê me bes yê hikûmetê wekî xizmetguzarî bû ku gunda çi proje wekî dibînin yê xizmetguzarî bit em wê hikûmet wê Belê, mebesta min ew bû gelo wê pasewanên sînor yên Iraqê li wir bi cî bibin yan hêza pêşmerge? Ewana pasewanên sinorî ne yê Iraqê ne ku ew cihê ku vê gavê li ser wekî dibînin hevsinorî digel Tirkiye de hemî pasewanên sinorî yê Iraqê ne lê akincî ne. Belê, di temamê van salên derbasbûyî de çend gundên ser bi qezaya we ve hatine valakirin gelo û çend cotkaran pirsgirêkên wan hebûne li wê deverê? Belê, berî nûke ku nêzîkiya 11 gundên me hatibîne çolkirin. Bes xweşbextane piştî vê prosê ku carek dev xelkê gerraye vegeriya ve ser gundên xwe û karê xwe yê cotyarî dikine ve û her wisa jî ew pêwîstiyê ku girêdayî bi jiyana wan ve wekî rêkin, wekî av, wekî kereb ji layê hikûmetê ve îdara serbixwe hemî bi hatine dabînkirinê û hemî dîne wekî bika vê ketine di karî de xelkê jî hatin û çûnê bi asanî şûnê xwe dikin. Belê, yanî ev vegera xelkê di çarçoveya planeke îdarî de dibe, ne wisa tiştê pêwîst ji wan re tê dabînkirin û hêdî hêdî cîgir dibin li ciyên xwe. Belê ewa pêwîst bi ser hikmetê, hikmet dê encam did û ya dî jî wekî bijin xelkek jî hatin û çûn dikit ku hem seredana gundê xwe dikit hem jî kalê xwe rojane encam bidit. Hikmet jî ewa pêwîst bû keve ser milê hikmetê, hikmet jî harîkariya xelkê dikit. Tu budçeyeke taybet ji bo avedankirin û binesaziya wan gundan hatiye terxankirin? Ev e plana hikûmetê de hatiye dariştinê ku her gaveka ku mayîk hatin kirinê ewa pêwîst bit ku çi gunda bêt kirinê ya hatiye serifkirinê çi ji layê meselen ew projê pêwîstiya va gunda pê hebe çi ji layê kehrebê vebit yan rêk û ban bin yan jî projeyên avê bin hikûmetê hemiyê cêbecê kirî. Belê birêz, ev guhertina ku çêbibe çûna hêzên PKK'ê ji wê deverê, wê bandoreke çawa li geşepêdana sekterên weke çandinî û geştyariyê bike gelo? Cihên geştyarî li wê deverê hene ku niha xelk nikarin nêzîkê bibin? Xweşbextane ve mawê du sala de ku cihê geştyarî û hevmosa karê çandinê berdewam tê kirinê xelk ji seredanê dikit nûke wez'ekê aram nîv arameke temama çêbiye ew deverê ku hindî lê nemayî ku xelkê me mesela nêzîkî va deh gunda de aramiyeke temama lê heye û xelk ji seredanê dikit û projeyên xwe jî wekî bî hem ji layê geştyarî ve bit hem ji layê çandinê ve bit yê normaliyeke pê ve diyar e û yê şolê xwe dikin. Gelekî spas birêz Ferhad Mehmûd, qeymeqamê qezaya Batîfa, tu her ji wê deverê li gel me bûyî. Zor zor spas.